Weke îro di 26 heyva 10 sala 2014 de qehreman û pêşmergeyên roj di şerê rûberûbûna rêxistina Daişa têrorist de li beriyên berevanî û rûmetê li Herêma Kurdistanê can û rewanê xwe bi merdî kirine qurbanî û şehîd bûn. Navê wan şehîdan jî ev in. Neqîb Ekrem Mihemed Hesen ji dayikbûyê Bakurê Kurdistanê ye. Şehîdbûn Tilkêf. Pêşmerge Loristan Elî Gurê ji dayikbûyê Girgêlegê cihê şehîdbûnê Zumar. Pêşmerge Ehmed Seîd Osman ji dayikbûyê Dêrikê şehîdbûn Zumar. Pêşmerge Mihemed Hisên Kemal ji dayikbûyê Girgêlegê şehîdbûn beriya Zumar. Hêza Leşkerê Roj ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê pêk tên, bi biryara Serok Mesûd Barzanî di sala 2012 de hat avakirin. Li Herêma Kurdistanê meşeq û rahînanê dike û mil bi mil bi pêşmergeyên Kurdistanê şer dike û gelek dastan tomar kirin û bi dehên şehîdan jî diyarî xak û welat kirine.